Roj baş un çawa ne? Îro mi bevdur şiklik şêranî gel kîsivik û xweş bevdur çê bikin. Me mawadê xwe wilo wek maanî ne ez pêş we dikim. Sê qadeh şîr ji te lazim dibe. Sê kefçî nişa ji te lazim dibe. Kefçî vanîlya ji te lazim dibe. Çar kefçî şekir ji te lazim dibe. Li vê de jî zerfek krem il karamele. Em ê jî tê hinav ev şikla wek gaster çê dibe û dikeve zibdiya mirov dixwe. Li vir de her du şiklê şokolata a tarî û a vekirî jî a sada û a bilhelîb. Em ê tê hinav dibe a spî ji bo zînê û adnê zîdnav şîr dibe helînin. Mere bin heya dawî ve mawadê xwe me pêş we kir wek me kirî. Va me şîr vala kir, firavanê tê bikelînin. Sê kefçî şekir. Yek, du, sê. Ana dûra mê baş gişa berdûl hefxin. Kefçîk, vanîlya. Ev krem karamel jî, ew zarfê gişî ez ê têxeyim. Ana me sê kefçînin şarjî têxînî. Yek, du, ev sê. Em ê ana baş li hev xin. Em ê deyn serxwazê. Piştî te baş li hev xist şekir û nişa nav di hiliya em ê deyn serxwazê. Li vê de xutwek heye, ez ê ji we re bêjim. Dikare ev şokolata têxe, dikare kakawa budra têxe. Êm ez ê vê têxemî temayê xweş tir. Ji bo reng û ji bo temê jî gelekî pê xweş dibe. Dêlhevxa ana heya tîr bibe wek kastir. Ana ev qetey şokolat karib ber şînî ji bo zû bihile. Bes madam lê gir ser xwazê giş ber dûr bihile. Ana bes keliya û tîr bû em ê şiklê pêş we bikin. Û şokolata a spî jî a helîb ez ê ser wecihê bişirîn. Ji bo zînê yanî ew xeyarî. Wexta ev jî cem we tune be a şokolata kakawa budra çê dibe. Bes ev xweştir û bitemtir û şahîktir tê. Bine rengê çilo dibe. Ana bes tîr bû, em ê vala kin zibdî. Keliya tîr bû wilo bes bine çi şahîk çê bû. Ana mê bitexîn. Em ê rastin hîn germ em ê vala kin zibdîya. Ev pirtûkê spî tê de û şokolatan mukeseratê de bûn bundik û. Kartê zibdîyê wilo di. Wom kartê xin qedehî jî. Qedehî jî xweşik e. Dikare bimîn heya bicem di û dikare hîn germ şokola spî jî lê bike. Ev me berişa. Ev xeyarî. Wexta tune be ne derûrî.
بالشغل اندلانو جلكي سهل وجلكي جي خوشه تعماي جلكي خوشه سهله مهفاني وجنف كدارن شكلك حلو سريع مهفان ارجلكي باشه وروجي جو نلحقي من شكلك حلو شوار تشيكن ابشتي فطورة جلكي زو تشيدب انا بين جاكاكي جدار بد منو يبجمد وامي تيخن براديد اف شوكولا ما سر وجهي جي كر احليا يجي خوش وانا الحليا يجي خوش تشيتش جوز الهند بهتر ليتك مجوار بو خياري انا امي شكلي بشتي برادي جي امي بيش وبك شتي جمدي جي مرحبا وأحلى حلا جمدي شكلي تشوش كبنة هزي بر وقتك مش كلام الدسكي جلكي خوش هي بيتكم بدلي وب جلك سباش بو وب وربو روشين قامشلو بجربين قلكي خوشة ساعتها وخوش.